Rewşa Kurdên Êzdî gelek xerab bû dema ku daiş hatiye di nava Şingalê û derdora wê de. Kurdên Êzdî wê bi fermana 74ê bi nav dikin ji ber ku ew dibêjin armanca wan ew bû ku Êzdiya ji nav bibin. Em ê hinek zanyariyan ser hejmara Kurdên Êzdî evên ku li Herêma Kurdistanê hebûn em ê bideynewe û çawa belav bûyne bi ser navçeyan de û çend çûyne derveyê welatî û kîjan welat werdigire. 550,000 Kurdên Êzdî yên Başûrê Kurdistanê me behsa wa bike. 360,000 ji wan e li Herêma Kurdistanê ne. 100,000 kes ji Kurdên Êzdî li derveyê welatê cîn piştî fermana 74 weke ew bi nav dikin piştî hatina DAIŞ'ê ji bo Şingalê û derdora wê. 40,000 kes jî li nava Şingalê mayne, 50,000 kes li derdora Şingalê dijîn. Ev bi giştî hejmara wan e. Hejmareka zêde çûne derveyê welatê jî ku herî zêde li Elmanya û li Fransa, dîsan Keneda û Ustralya û Amerîkayê deriyên xwe ji wan re vekirin, ew hewandin. Nêzîkî 5000 Kurdên Êzî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dimînin. Li Sûriyeyê jî hejmara wan nêzîkî 2000 Kurdên Êzî ne ku heta niha çûne wê derê û venegeriyayne piştî sala 2014. Êrişa DAIŞ'ê bû ser Şingalê li sê tebaxa sala 2014 hate encamdan nizîkî 400,000 kes ji ber ewê êrişê kujer û derbeder bûn, hinek ji wan penaber jî bûn. 6417 kes ji Kurdên Êzdî ketine di nava destê DAIŞ'ê de, ji wane 3478 kes hatine azadkirin ji aliyê Ofîsa Rizgarkiriyên Kurdên Êzdî yên ku destê DAIŞ'ê de bûn. 2930 kes hîna mayne çarenivîsa wan nediyar e. Ji bilî ya ku ev hatine komkujkirin dîsan 68 cih û perestgehên pîroz yên Kurdên Êzdî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine teqandin, hatine jinavbirin. Piştî ku DAIŞ nemayî li ewê navçeyê bi taybet piştî sala 2015 72 gorên bi kom hatine dîtin. Hemû yên Kurdên Êzdî ne weke ku tê pêşbînîkirin. Şeş ji wan goran hatine vekirin, rufatên wan vekirîne û dîtine lê hîna lêkolîn û vekolîn ser wê yekê berdewam e. Taybet ev kes û aliyên ku evan tawanên DAIŞ'ê bi dokument dikin. Kontrolkirina Şingalê li dazdehê meha yanzdeya sala 2015 bû ji aliyê hêzên Pêşmergeyê û piştevaniya hêzên hevpeyman û artêşa Iraqê ve. Piştî bûyerên 16 Oktoberên sala 2017 pêşmerge di nava navçeyê de raman. Ev jî bû sedem ku xelkekê zêdetir ji ewê navçeyê koçber bibin. Ev kesên ku man jî dema ku pêşmergê navçeyê wan diparastin ew jî nemane di nava Şingalê û derdora wê de. Sedemên ku xelk heta niha jî piştî kontrolkirina bajarê wan Şingalê bi taybetî venagerina malên xwe, tevî ku weke ew jinên ku di nava layvê de digel Samanî axivîn gotê Şingal ji me re ezîz e lê em nikarîn vegerin. Çima venagerin? Hebûna grûpên çekdar yên bêhmulet yek ji sedemên sereke ye. Avedankirin nîne, xizmetguzarî nînin. Dîsan nebûna aramiyê li navçeya wan a gelek ditirsin ku careke din ava ku çêbû dubare be yan jî xeterî li ser wan hebe. Dîsan koçberên ereb ji bo gundên nizîkî Şingalê careke din vegeriyaye dibe ku yek ji wan sedeman be ji ber ku bawerî bi taybetî di navbera Kurdên Êzdî û wan de nemaye ji ber ku ew dibêjin ew jî beşek bûn alîkariya DAIŞ'ê kirîne dema ku qurbaniyên Kurdên Êzdî zêdetir lê hatin ji ser destê DAIŞ'ê. Ev amarên ku niha me ji we re aşkera kirîn bi hejmar ve ji aliyê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzî ku ser bi Nivîsîngeha Serokwezîran ve ye, me ji wan wergirtine û ji we re aşkera kirîne. Her ji ser evê meseleyê me bimînîn ku îro pênc salî ye ya bîranîna qurbaniyên karesata Şingalê weke ku bi nav dikin, çalakiyên cuda tên lidarxistin da ku evan qurbaniyan bi bîr bînin.